Malbata Qazî êk li malbatên bernyas û roşinbîrên devera Dihukê ye. Li sala 1873 li gundê Nipaxî li devera Zêbar hatiye Dihok. Bapîrê wan Mihemed Ehmed Zêbarî berî bihête bajêrê Dihok her êk li bajêrên Şingal û Kuyê û Mûsil qaziyatî kiriye û nasnavê qaziyatiyê bo malbata xwe li pişt xwe hêlaye. Hafiz Mistefa Elî Qazî li sala 1929ê li bajarê Dihuk hatiye ser dinyayê û dest bi jiyanê kiriye û sal û xetên wî id jiyek biçîk da mîna kesek bilîmet û pêşeng id hat pêşçav. Sala 1929 li Dihukê hatiye ser dinyayê. Hêşta zaro bûye, yanî berî qonaxa seretayî bavê wî wefat kiriye. Mamê wî û xalekê wî navê Emîne Osman, Mele Osman xizmeta wî kiriye. Heta çûye qonaxa xwendinê, li pênc salî çûye ber xwendinê li yekemîn xwendingeha seretayî ya Dihukê. Hafiz Qazî wek zarokek di nav malbateka rewşenbîr de bijîtin ku hemî binemala wan xwendevan bûyne, zana bûyne, zanayê dînî bûyne. Çi pê nebe zarokek jî di nav van zanayê de mezin bît, dê ji ber xwe hatiye derê bîtin, dê şereza bîtin, dê bistey axaftinê bîtin, dê paşeroja wî ya geş bîtin. Çimkî rewşenbîriyek yan xwedankirina wî, xwedankirineka nimûneyî bûye ku şiyaye ji deybabê wî şiyaye bi gehîn nehmî qonax dixandin û pêtêviyê wî bo dabîn bikin. Hafiz di jiyê şeş salan de çîte ber xwendinê. Li sala 1935ê xwendina seretayî li Dihok dest pê kiriye. Rêzên pêncê û şeşê seretayî li Mîsil dawî pê înaye. Qutabiyek rijd û bi ageh bû. Weko ya diyar li sala 1935 yekemîn qutabxane demê hatiye vekirin. Hafizê Qazî ji wan zaroka bû yê êkê ku dest bi xwendinê kirîn û çûyîne wê qutabxanê. Her çende li dî sîstemê xwendinê jiyê wî bî têşta yê biçîk jî bîtin bes dest pê kir çinkî hingê dibît qutabî kêm bûyne viyayîne ku dest Xwendinê bête kirin û xelkek qesta xwendinê biketin dergeh lê nehate girtin ku ji biçîk e yan ne. Ji ber hindê jî heta gehişte rêza sê seretayî li Dihokê xwend piştî hingê ber Mîsilên çûn. Piştî çûye qutabxanê jiyê wî pênc salî bûye û li dîf sîstemê wî serdemî û vê govê jî pênc salî nahête wergirtin qutabxanê lê ji ber ku qutabiyekê zîrek bûye Wek guhdar hatiye wergirtin, wek ew di bîrhatinê xwe de vergerîtin, lê paştir diristî hatiye wergirtin ji ber ku di dersê xwe de yê serketî bûye. Ew bi xwendina xwe ya seretayî li Dihukê dest pê kir, li yekemîn qutabxana seretayî ya Dihukê ku wî wextî dikete cihê Parka Newroz ya Evrûke. Qonaxa xwendina xwe ya navincî li navinciya El-E'zamiye, dîfra li navinciya Eş-Şerqiye li bajêrê Bexda temam kiriye, her wesa qonaxa duanavincî jî her li wêrê bûye. Di wî serdemî de qonaxa navincî li Dihukê nebûye. Çunku yekemîn xwendingeha navincî li Dihukê li sala 1945 46 ê hatiye vekirin. Her qutabiyekê şiyanê di darayê hebin bo xwendinê çûye Mîsil yan Bexda. Û wekî ez dibînim jî harîkarê wî di vê çendê de pisma me yan mamê wan ê mezin Ebdurehman Qazî bûye ku harîkarekê berfirehê xudan şiyanê Seydayê Hafiz bûye û Seydayê Hafiz çend careka di bîrhatinê xwe jî de xwe bi minetbarê wî mirovî dizanî bo qonaxê xwe yê dixwendinê. Hafiz Mamo tu li vîr î? Belê mamo. Hafiz Mamo Tu qutabiyekî zîrek î. Ez hêvî dikim berdewam bî ser xwendina xwe. Çimkî miletê me pêdivî bi gencên wekî te ye. Belê mam dê berdewam be. Di jiyana wî de. Xwendina wî her qonaxekê li hindek ciha bûye. Piştî ji Duhokê meselen qonaxa destpêkê dest pê kirî du sê qonax derbas kirîn çûye Mîsilê li Mîsil jî gelek nemayîne li ber jiyara meîşetê wan û dibît karmendiya deybabê wî bît beriv Bexda çûyne. Qonaxa navinciyê heta ya dua navinciyê jî ku dibêjin nû ket bêjinê amadeyî li wan qonaxê wan qutabxanê bi nav û dengê li Bexda bi domahînan ji wan jî qutabxana Eş Şerqî ye ku bi nav û dengtirîn qutabxane bû hingê li bajêrê Bexda li wêrê ev xwendine bi şiya bi serkeftiyane bi domahî bînîtin. Li sala 1949 ê li Kolîja Bazirganî û Aborî li Zankoa Bexda hat wergirtin. Li sala 1955 ê kolîj bi domahîk îna. Nehat damezrandin. Lewra çît li kertê taybet kar diket li dev hind kompaniyên avakirinê li Bexda. Piştî qonaxa amadeyî bi dîmahî înayê ku wî wextê qonaxa amadeyî pênc sal bûne li Kolêja Bazirganî ku vê govê em şên bêjîn wekî aborî û kar ya vê govê ye hatiye wergirtin. Sala 54 55 ê Kolêja Bazirganî bi dîmahî înaye. Wek kesekê rêncber destê xwe hilkirîne û dest bi rêncberiyê kiriye û mifa zanyariyê xwe wergirtîne li gel çend kompaniyekê tê ehlî kar kiriye. Paştir jî ew bi xwe bûye xwedan kompanî û bûye kesayetiyekê xwedan şiyanê diravî û bi wan şiyanê xwe yê diravî jî xizmeta gelekê warê roşinbîrî û civakî kiriye. Serkeftiyane kolîca xwe jî bi dîmahî înay ji ber ku bît nehat bîte damezran yan wî neviyaye Çi karê fermî yê hikûmî biketin ku dê pê ve hête girêdan daymen heş karê serbexwe dikir yanî ku yê girêdayî nebî biçin karê resmî ve ji ber hindê dest daye karê miqawilata. Çend kesayetiyekan karîgerî di jiyana wî ya roşinbîrî û siyasî û welatparêzî de kiriye û han daye birêv xwe roşinbîrkirin û rojnamevaniyê biçît. Kesayetiyê karîgeriyeka berfireh jiyana wî de heye, bi taybetî wek ku ew xwe li bîrhatinê di xwe de yê çap kirî vergerîtin, Ebdurehman Qazî bûye. Ebdurehman Qazî êk ji efserê di Kurd bûye serdemê Melikî û xwedan serboreka dirêj bûye paştir Şoreşa Eylûlê de. Zêdebarî vê ji ber ku Bexda wî wextî sertereke roşinbîrî bûye, Gelek govar û rojnameyên erebî ji Misrê, Lubnanê gehiştînê wek El Hîlal gehiştîne desta xwendîne. Di heman dem jî de govara Gelawêj ku li sala sihûnehê heta ku çilûnehê berdewam bûye û govareka roşinbîriya kurdî bûye xwendiye. Di heman qonax de govarê Hawar û Ronahî û Roja Nû û Stêrê Bedirxaniya ku li Şamê derkeftin salê sîhan heta nîva salê çilan. Ew jî gehiştîne ber destê wî. Berdewam di nav rewşenbîriyekê de yê mezin bûy. Li ber hindê dibînin cihekê hêşta yê genc de Hafizê Qazî jî çûye di nav meydana rewşenbîriyê de destê daye nivîsînê ku pêzanînê di başe bûyne ji zankoya bîmayînaye. Di gelek govarê di erebî de pişkdariya tê de kirî wekî Hîlala Misrî û gelekê dî herî li nav Iraqê bi xwe jî. Dîv da bi rêya mamê xwe Şehîd Ebdurehman Qazî têkelî Digel kesayetiyên kurdperwerên Bexda kiriye û pêzanîn li ser rêxrawên kurdî û rûdan û şorişên Kurdistanê peyda kirîne û di qonaxa zankoyê da jî peywendî û pêzanînên wî pitir lê hatîne. Evî kesayetî Wekî Hafiz Qazî bi xwe jî dibêjît, gelek kar tê kirin kesên ya wî kiriye, rewşenbîriya wî kiriye. Pitir li gel wî jî hatin û çûn hebûye. Lewa xelkekê baş jî pirêka wî dayne niyasîn. Ji ber hindê jî ev bizava wî, ev karê Hafiz Qazî encam dayî pitir vedigerin bo mamê wî Ebdurehman Qazî. Guman tê de nî Ebdurehman Qazî bi xwe kesekî welatparêz û neteweperwer bûye. Ew kesê li ber destê wî jî bîtin, mîna wî dê kesekî welatparêz û neteweperwer bîtin. Û her pirêka wî jî Seydê Hafiz têkeliyê tu wî peyda bûyne li gel navendê tu roşinbîrî û Helgirê hizra netewî ya kurdî li Bexda. Li sala 1956 ê digel komeka roşinbîrên kurdên Bexda. Pişikdarî di damezrandina Yaney Serkewtinî Kurdan li Bexdad ket û wek endamek çalak kar diketin. Avalan, em qutabî ne. Gencê di vî welatî ne pêdiviya em miletê xwe parêzî. Belê rast e, em digel te ne. Belê rast e Hafiz, tu rast bijî em digel te ne. Êk bûye ji desteka damezrênerê tu wê yanê serkewtin, her wisa karê rêveberiya wê, kargêriya wê bi rê ve dibirin. Piştî hizir tê de kirî ku çalakiya xwe berdewam bidin, pitir berfirekin rabûn govara Hîwa derê xist. Govara Hîwa jî rolê Rehmetî Hafiz Qazî tê de yê berçav bûye. Wek Sêrê Hafiz li Bexda hatiye niyasîn ê kesê ti rewşenbîr welatparêz bûye. Lewma jî ti navendê ti rewşenbîrî welatparêziyê di kurdî yan kurdperweran de zû hatiye niyasîn. Sala 1956 û 57 wekê serşûnî yaney serkewtinî kurdan hatiye ve damezrandin, çunku ew yaneye hebû ya kevin bû ya salê sêha û çila bû bes qonaxekê de hatibû girtin. Wextê di vê qonaxê de hatiye ve damezrandin, Seydayê Hafiz êk ji endamê tu yê çalak bûye û ez dibêjim endamê desteka îdarî jî bûye. Li şazdeyî Tîrmeha 1958 ê dihêt raspardin ku serperiştiya pişka Kirmanciya Jûrî ya Êzgê Kurdî Bexda biket heta Şubata 1961 ê berdewam bîtin li ser evî karey li sala 1960 ê îmtiyaza Govara Ronahî werdigire. Êzgê Kurdî yan Radyo Kurdî ya Bexda babetê Kirmancî yan jî bêjîn Behdînanî tê de nebûne. Ji bilî hinde cara heke stranek yan dengbêjiyek tê de hebî çi babet û mijarê ti roşinbîrî yan dengûbas yan şirovekirin tê de nebîne. Piştî şoreşa çardê te Tîrmehê dest pê kirî li Bexda sala 1958 ê, roja sêyê şoreşê Wezîrê Ragihandina Iraqî yê wî wextî daxwaz Sêdê Hafiz kiriye ku bêtin pişka Kirmancî li Êzgê Kurdiyê Bexda veketin. Sîstemê ku dasalata Iraqê hingî bi rê ve dibir, diviyan dengê wan bigehte hemî hemî xelkê miletî. Nexasme Kurda, çinkî gelek kêşe girêdayî bi Kurdayî ve bûn. Li sala 1963 digehîte rêzên Şoreşa Kurdistanê li devera Malûme, Mawet, Rêzan, Paşda Badînan bi çendîn erkên şoreşê kar diketin piştî rawestiyana şerî id zivrîte Bexda. Hafiz Qazî ji wan kesan bûye herzî hesta kurdîniyê li dev peyda bûy. Ji ber hindê jî heke em bêjîn têna wa wê xizmet û xebatê neşikestiyaya rojnamevaniyê û rewşenbîriyê. Lewa gehiştina nav rêzê şoreşê jî. Sala 1963 bi taybet jî piştî li kudeta Şubatê Hizba Be'es hatiye ser desthilatî. Hizba Be'es dest bi siyaseteka dijayetiya hemî pêkhatê Iraqê kir û hemî layenê siyasiyê Iraqê kir û rehm kesekî nebir. Lewma jî dê bînî hejmareka zora rewşenbîrê Iraqî bi Kurd û Ereb ve Wî wextî bi taybet ev ê ser bi Hizba Şûî ya Iraqî ve berê xwe dane nav rêzên Şoreşa Kurdistanê ku şoreş li sala 1961 ê dest pê kiribû. Li sala 1965 ê ê digel çend kesatiyên Kurdên Bexda ê dihêt girtin li girtîgeha Wera û Sed de. Piştî çend heyveka ê dihêt azadkirin. Dîsan li sala 1969 ê Bû demê heft-heşt heyvan ithêt zîndanîkirin li Qesrûnnîhaye, gelek ithêt îzadan û êşandin. Berdewamiya şoreşê gelek cara lawazî kevtiyê yan jî wek bêjîn niskûyek bi ser de hatiye. Ew kesê di nav şoreşê de yan yê di penabiriye bi welatê cîran yan jî dizivirîne nav dest û darê di rejîmê de. Ji bît hinde cariş neçarî jî wan kesayê dizivirîne ve. Hafizê Qazî jî ji wan kesa bûye ku ziviriye ve û qesla Bexda kiriye ku binekoka wî hingê her li Bexda bûye. Me got serê Hafiz Qazî ji kesayetê ti rewşenbîr û welatparêz bûye li Bexda. Me amaje pê kir pitir salekê ya nêzîkî du salan jî pişikdarî li Şoreşa Eylûlê de kiriye. Piştî donostandinek li sala 1964 ê rû daye û ew jî ziviriye ve Bexda, viyaye berdewamiyê bi jiyana xwe ya asayî bi dest ketin, lê kesekê herdem gumana rejîmê ser bûye ku ev mirove mirovekê welatparêz e û ser bizava neteweyî ya kurdî ye. Di navbera 1970 1974 de rolek giring li bizava roşenbîriya kurdî li Bexda digêrît. Piştî pêkhatina 11 Adarê Seyrê Hafiz zêdebarî rewşa wî ya tenduristî ku hinde cara arîşe bû kirîne lê kesekî azar bûye û kesek bûye ser bizava neteweyê ya kurdî û texa roşenbîrê kurd li Bexda hatiye hejmartin. Di vê qonaxê de Seydê Hafiz bizaveka çak di warê roşnbîrî de kiriye, êk ji damezrînerêt êketiya nivîserêt Kurd bû û du jimarêt berahiyêt govara nûserî Kurd endamê desteka nivîseran bû, êk ji damezrênerêt Komeleyê Roşnbîrî Kurd bû û qonaxekê jî endamê desteka nivîserêt govara Rojî Kurdistan yan Şemsî Kurdistan ku di wan sala de bi Kurdî û Erebî li Bexda derdiket. Wekî pêşçav bizava wî piştî sijnê jî derketî zîndanê, berdewamî her ya daye bizava xwe ya nexasmeya rewşenbîrî ku ji rewşenbîriya dest pê kirî û neşiyaye wî karî ji dest bidetin. Ji ber hindê jî di nav rewşenbîrê di Kurd de navê wî hebûye. Çi wek xwendin, çi wek nivîsîn, çi wek wergerana babeta pertûka ev e gelek ya pêşçav bûye di jiyana wî de. Demê Kongreyê Êketiya Nivîseran hatiye girêdan li Bexda ji kesê pêşçav bûye, kesê êkê bûye ji wekî damezrêner û wek pişikdar rolê xwe di nav de dîtî û şiyan berdewamiyê bidene xizmeta xwe di nav rêzê Êketiya Nivîseran de. Berî aloziya kawdanên siyasiyên Kurdistanê li Adara 1974 ê, Çîte Ewropa û heta piştî Adara 1975 ê li wêrê itmînît. Dîvda it zivrî teve Bexda û dest bi jiyana siyasî û bêdengiyê diket. Gelek welata kirî û yê hatin û çûna kirî bes li wa welata jî her be yê berdewam bûye ser nivîsîna xwe ser xwendina xwe bi zav û çalakî tê heta dest pêka salê heştêya heke xelet ne min careka dî zivriye vel bajarê Bexda bine cih bûy. Û rewş li Bexdayê aloz bûye û eger li Bexda baye pêşbînî tote kirin bête zîndankirin careka dî yan jî xirabtir serî bê bêtin lewma ew sala hemî li Bexda borandiye Piştî Adara 1975 ê zivriye ve Bexda û jiyana xwe ya asayî li Bexda dest pê kiriye. Li dawiya 1983 dest ji karkirinê berdet. Id zivrî te ve Dihok. Id mişexta milyoniya 1991 ê de ew jî mişext bîtin bo Tirkiya. Ji wêrê jî mişext bît bo welatê Nemsa. Ew jî mişext bûye devera Bakurê Kurdistanê devera Çelê Wana. Qonaxeka jiyana mişextiyê li bin Xîveta, li kempa, paştir li Enqere borandiyê heta şiyay per rêkeka hebîtin xwe bigehînîte Nemsa û li Nemsa çi wek penaber yan wek îqame li Nemsa akincî bûye. Piştî serhildana 1991 li salê 94 ê 95 ê berevjûr dest bi dubare zivrîneve bo Kurdistanê kiriye. Mala xwe dive guhêzê te Duhokê û tê dixaniyekî bi xwe yê veder ji nav bajêrî ku li nuke li cihê fermandeya Duhokê ava dike. Di vê gavê jî xanî wî hişta yê mayê di nav heremê fermanda Duhokê de. Li wê rê jî wextê di zivriye Duhokê û binecih bûy her berdewamiya daye karê xwe yê rewşenbîriyê. Têkelî wan kesa bûye vê destê nivîsînê hey yê di qonaxa emrê wî de yan yê piştî wî cîlê piştî wî jî da bêjîn. Hafiz Qazî xudanê dewlemendtirîn kitêbxaneya kesayetî bû li Dihukê. Demê koça milyonî û talankirina bajêrê Dihukê kitêbxana wî jî ithê talankirin. Ew bi xwe jî xwedî çendîn berheman e di biyavê mêjûyî û edebî û roşinbîrî de. Seydê Hafiz wekî wî bi xwe min jê şwî bi xwe gulê bûy piştî ji çelê zivriyê ve berê xwe daye pertûkxana xwe û pertûkxana wî hemî hatiye talankirin û wekî wî jî digot jî û gelek hevala jî bo min sohbet kiriye heke min bi xwe nedîtiye. Baştirîn pertûkxane bûye li bajarê Duhokê. Wekî ew dibêjîtin hindek kaxezê diryayî û hindek wênê diryayî mabûne di pertûkxanê ve. Heke pertûkxane jî li gel malê hatibû talan talankirin. Lê ser hindê re jî Seydoy Serşnî dest pê kiriye ve di vê qonaxê de çend pertûkek nivêsîne, du bergê ferhengê nivêsîne, du bergê bîrhatinê dixwe, êk bi navê bîrewerî, êk bi navê yadaşt nivêsîne. Bes xema wî ya mezin berhemê wî bi xwe û ew nivîsînê di wî nivîsayîn ku hindek kitêbê di bijare bûn. Yek ji wan mesela li ser dîroka Duhokê bûye. Ew jî di nav wan dest tiştê di wî de hate berzekirin. Mixabin ew bîreweriyê di xwe de behsê vê çendê gelek dirêjî diketin ka çend pertokê di wî çûn û çend ji milî maliyeta wî ya dîtirê. Bes ser hindê her nerastiye bi salê 80 ya dîsa Wekî kitêba Xatê Xanim ku wergêrabû ser kîsê xwe çap kir, bêyî ku xwe hewceyî kete kesekî. Li roja sêy Adara sala 2010 ê Hafiz Qazî li welatê Nemsa bi rêka Firokexaneya Hewlêr id zivrîteve Kurdistanê û êvariya heman rojê id gehîte bajêrê Dihuk. Wê qonaxa jî wî bi dest neda ku berdewam li Dihukê bijîtin. Çimkî gehişt bû qonaxeke jiyê xwe yê nesax bû yê nexweş bû, pêtivî berdewam seredana doxtora biket. Ew doxtorê çareseriya wî jî dikir li Dihukê nebûn. Ji ber hindê qonax qonax dahête Duhokê heyvekê du heyva mînî careka dî zivrî ve. Bo cara doma yê demê hatiye Duhokê bi dîtina Duhokê şad bûy. Hêşta li ber derê mala xwe neçûye ji wir ve ket. Belê mixabin tenê çend demjimêrekan bi dîdara Duhokê şad bît û heman şev wexera dawiyê diket û roja paştir çarê Adarê li goristana Şaxkê ya Duhok dihêt veşartin. Bo min ji geleka pitir karesat bît, xemeka mezin bû. Çimku min sala not û çarê not û pêncê were têkeliyeka berdewam gel wî û xêzana wî hebû. Bi merdîniya xwe pê geheştibû, bi rewşenbîriya xwe pê geheştibû û bûbû kesekê cihê rêz û îhtîrama tevayê texêt rewşenbîr, tevayê texêt siyasetmedar, tevayê texêt deselatî de li Herêma Kurdistanê. Cihê wî ez dibînim gelek mavala wek nivîserek, wek rojnamevanê êkê yê Duhokê ez çend bêjim te. Çimkî demê wî dest bi govara Ronahî kirî li Bexda derê xistî. Ku 11 12 hejmar jê derê xistin û ew hejmar vê gavê hemî li ber dest hene. Seyda Misadiq hemî kom kirin û seroşnî careka dî çap kirine ve. Valahiyeke nayête tijîkirin.